Temaşevanên hêja em girîngiyeke mezin didin bûyer û pêşketinên ku li Bakurê Kurdistanê çêdibin di van rojan de. Çima? Bakur û Rojava gelekî girêdayî hev e. Her guhertineke biçûk yan mezin li Bakurê Kurdistanê çêbibe yekser rasterast bandora wê li ser Rojavayê Kurdistanê çêdibe. Em dibînin yanî. Meselen piştî ku serokê MHP Dewlet Bahçelî got bila serokê PKK Abdullah Ocalan biçe li parlemanê biaxife û êdî li Tirkiyê û li Bakurê Kurdistanê hêviya destpêkirina pêvajoyeke nû ya aştiyê zêde bû. Diçî ku derê niha Kurd behsa wê yekê dikin. Wê kengî pêvajoya aştiyê dest pê bike, wê kengî Ocalan biçe li parlemanê biaxife, wê kengî êdî pirsa Kurd li Tirkiyê çareser bibe û wê bandora wê li ser Rojavayê Kurdistanê çi be. Lê heta niha jî ne diyar e ka pêvajoyek heye yan na, wê dest pê bike yan dest pê neke, wê heta kengî berdewam bike, wê kengî dest pê bike. Dewletê.